Em îro derbasî sala çaran a serhildana Jin Jiyan Azadî ya Rojhilatê Kurdistanê dibin. Wate îro sêyemîn salvegera serhildana Jin Jiyan Azadî ya li Rojhilatê Kurdistanê Îranê ye. Di çarçoveya vê mijarê de hinek kêliyên wê rojê dema ku 2022 duan ew bûyer rû da û bi çi rengî li tevahiya Rojhilatê Kurdistan û Îranê belav bû, dixwazim bi bîra we bixim. Helbet salvegera sêyemîn ya Rojhilata Jin Jiyan Azadî heta nîvê kêliyê jî ku li gelek deverên cîhanê deng vedaye di rojeva her kesekî de ye. Sêzdehê Êlûna 2022 duan bû Jîna Emînî jina Kurd ji aliyê hêzên ewlehiyê yan jî çekdarên wê derê û rejîma wê derê ku yên exlaqê dihatine naskirin êrîş li dijî Jîna Emînî pêk hat û wê çaxê bi giranî birîndar bû wekî sûcekî hovane ji ber ku tenê porê wê xuya kiribû wê çaxê êrîş pê kirin û sê rojan li nexweşxaneyê dihate dermankirin ji ber ku bi awayekî gelekî îşkence lê hatibû kirin rewşa wê gelekî giran bû piştî wê nav sê rojan 16 Êlûna 2022 an gihîşte asta şehadetê. Bi şehadeta Jîna Emînî re êdî qîrînekî û bilindbûnekî gelekî mezin li wê derê rû da. Çimkî bûyerên bi vî awayî neyê yekemîn bû li wê derê dihate kirin. Gelek sûc û bûyerên derexlaqî li hundirê Îranê Rojhilatê Kurdistanê dihatine kirin çi ji aliyê hêzên exlaqê çi jî ji aliyê rejîmayê bi xwe ve. Ji bo wêna jî êdî zingilê şoreşa Jin Jiyan Azadî lê da. Taybetî dema ku bûyer pêk hat ev serhildana gel ji bajarê Jîna Emînî jina Kurd li bajarê Seqizê dest pê kir û li gelek bajaran êdî bû serhildanekî mezin ku bi hezaran kes daketin kolanan û ev sûc û hovîtî şermezar kirin. Ji bo qutkirina vî dengê jî êrîşên berfireh hatine kirin. Di wê çaxê de Dema ku serhildanê dest pê kir û bi hezaran daketin qadan ji bo ku dengê wan were qutkirin, rejîma Îranê nema zanîbû çawa tev bigere û dixwest ku rê li ber wan serhildanan bigire. Ji bo wê jî ji hevdehê Îlûnê hetanî heftê Kanûnê zêdetirî 82 çalakî pêk hatin. Ev çalakî ku pêk hatî li seranserî bajarên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê hatine kirin. Taybetî jî dixwazim ê bibêjim li 31 wîlayet 160 bajar û heman demê jî 143 zanîngehên mezin çalakiyên berfereh ji aliyê xwendekaran ve, ji aliyê gel ve, ji aliyê jinan ve hatine lidarxistin û di bin slogana Jin Jiyan Azadî ku dawî li bûyerên bi vî awayî bînin ji aliyê rejîma Îslam ya tundrew ya Îranê ve pêk bîne. Taybetî jî piştî wêna em bêjin bi sedan hatin kuştin û bi dehan jî hatine binçavkirin. Ne tenê ew. Hetanî roja îro jî cezayê darvekirinê li gelek jinan hatiye birîn. Çimkî ji wê çaxê hetanî niha di nava sê salan de bûyerên ku rû dan li wê derê ji bo rêgirtina li ber slogana Jin Jiyan Azadî û rêgirtina li ber şoreşa jinê ya ku îro deng vedaye xwestin hemî awayî rê li ber bigirin. Heta nînha jî têkoşîna jinan êdî derbasî qonaxeke nû bûye. Piştî sê salan ev têkoşîn hîna berdewam dike û hetanî vê gavê jî him li Rojhilatê Kurdistanê, li beşên din yên Kurdistanê û li derveyî welat êdî bûye sloganekî sereke ji bo tevahiya jinan di hemû qadan de, di konferansan de, di civînan de, di çalakên berfereh li bûyerên û rakirina serî rakirina jinan ya li hemberî tundiyê êdî slogana Jin Jiyan Azadî bûye sloganekî sereke ku jin pê têkoşîna xwe didine meşandin. Ji ber vê yekê jî heta nînha êrîş li dijî jinan tê kirin dema ku vê sloganê bi kar tînin. Dixwazim di berferehiya vê nûçeyê de em wê rojê bi bîra we bixin. Kes nema û çîroka vê jina Kurd nas nekir. Ev Jîna Emînî ye. Ev serhildana Jin Jiyan Azadî ye. Jîna Emînî û malbata xwe di destpêka Îlûna 2022 wan ji bo serlêdana xizmên xwe diçin Tehranê. Di 13 Îlûna 2022 wan bi hinceta hicab li xwe nekiriye û porê wê derketiye, bi birayê xwe re ji aliyê polîsên Îranê ve hat binçavkirin. Jîna Emînî bi darê zorê, heqaret û bi gotinên biçûkxistinê hat binçavkirin û birayê wê jî hat êşkencekirin. Du saetan piştî binçavkirinê ji ber êşkenceya giran zirar digihêje mejiyê Jîna, ji hişê xwe ve diçe û dikeve nexweşxanê. Jîna Emînî. Piştî sê rojên nexweşxaneyê di roja 16 Eylûna 2022 wan şehîd dibe. Di merasîma oxirkirina Jîna de zingila şoreşa Jin Jiyan Azadî lê da û bû pêlek mezin ya qêrîna azadiyê. Ji bo qutkirina vî dengî wê çaxê hêzên ewlekariyê yên Îranê gule berdan û gaza rondikrêj avêtin girseyê. Bi vê yekê re li navçe û bajarên Rojhilatî Kurdistan û Îranê serhildan dest pê kir. Çirûska yekem ya çalakiyan li Seqiza Rojhilat bi pêşengiya jinan dest pê kir. Gel herikîn qadan û ji ber êrîşa hêzên ewlekariyê yên Îranê wê çaxê kesek hat kuştin. Li ser bangên partî, tevger û rêxistinên jinan li Rojhilatî Kurdistanê banga greva giştî hat kirin û serhildan belavî seranserî bajarên welat bû. Di şeş rojên ewil yên serhildanê 17 kes hatin kuştin. Ev serhildan li tevahî cîhanê deng veda û jin li gelek welatan da ketin qadan. Ji 17 Eylûna 2022 heta heftê Kanûna 2022 li tevahî Îran û Rojhilatî Kurdistan 82 rojên çalakiyên şermezarkirinê hatin lidarxistin. Çalakî li 31 welatan, 160 bajaran û 143 zanîngehên mezin hatin kirin. Li gorî daneyên wê çaxê derketin heta 15 çileya 2023an 524 kes hatin kuştin. Ji kesên hatin kuştin 71 jê zarok bûn. Her wiha 68 endamên ewlekariyê bûn. Heta 15 çileya 2023an ji ber çalakiyên şermezarkirinê 19401 kes hatin girtin û binçavkirin. 713 ji wan xwendekar bûn. Ji ber rejîm li ber berxwedana jinan bê çarema sala 2025an serî li rêbazên cezayê darvekirinê daye. Cezayê darvekirinê yê li Bexşan Ezîzî, Werîşe Muradî û Şerîfe Muhemedî jî yek ji sedemên tirsa desthilatê ya ji jinan bû. Li gel darvekirinê, biryara girtinê jî bi lez û bez ji bo tirsandina çavên jin û civakê tê dayîn. Lê bandora ku serhildana jin jiyana azadî hiştiye, nikare jin û civak bê têkoşîn û berxwedan bihêle. Ger rewşa girtin û biryarên darvekirinê bidome, dibe ku serhildanek hîn meztir belavî Îran û Rojhilatî Kurdistanê bibe.